Toplumun tepkileri, sahip oldukları kazanımları konusundaki ısrarı لستانبولê ji aliyê Kongreya Demokratîk a Gelan ve binavê li Tirkiyeyê Pergala Qeyyûman û mafê xwe birêvebirênê panelekî hate lidarxistin. Ve kendini yönetme hakkı. Di panelê de hate amajekirin piştî 2016 bi tayînkirina Qeyyûman li ser bajarên Bakurê Kurdistanê mafê xwezayî ya hilbijartinê ya Kurdan hatiye binpêkirin û bêdengiya beramberî vê yekê jî bûye sedema tayînkirina Qeyyûman li ser sazî û dezgehên cuda jî. Li gorî Bekir Ağırdirê ku li Tirkiyeyê wek lêkolînerekê navdar tê zanîn, tayînkirina Qeyyûman û polîtîkayên xeletên desthilatê dibe sedema têkçûna AK Parti û ji her 10 Kurdan 7 kes dê dengê xwe bide HDP. Sadece evet Kürt belediyeleriyle başladı ama bugün STK'lardan şirketler. Awilî li şaredariyên Kurdan qeyyûm hatin tayînkirin. Dûvre jî li sazî û dezgehên cuda jî qeyyûm tayînkirin. Ev jî bû sedema guhernên mezin ên fikrî. Êdî Kurd ne Kurdên beriya 20 salan in. Li bajarên Kurdan bi zêdebûna nüfusa gencan dengên HDP jî zêde dibe û ev nüfus zêdetir meyla xwe de ser nasnameya xwe. Çi Kurdê muhafazakar yan çi Kurdê sekûler be jî ji her 10 Kurdan 7 kes dê dengê xwe bide HDP. Loma ez dibêjim HDP bi hêsanî dikare bi giştî rêjeya xwe bigihîne ji sedî 15. Değerlerin hayat tarzının hakim olur. Wezareta Navxuyê ya Tirkiyeyê ku biryara tayînkirina Qeyyûman li ser şaredarên Kurdan dabû, şaredarên hilbijartî bi nêzîkatiya rêxistina terorî de tohmetbar kiribû. Parlamentera HDP Dilan Diraya Taşdemîr îdiayên derbarê şaredaran de rastnabîne û amaje kir, tohmetên li ser şaredarên wan tên kirin, di îddianameyê de jî hatine nivîsîn, loma tayînkirina Qeyyûman bi kêfî û nehiqûqî ye. Ew îddiayê ku wana bers dikir ku danîna rojevê de di îdanama da tune tiştî wisa tune. Yani ji ber çi hatine girtin, ji ber em bêjin jina ez bêjim, hevserokê jin bêjim, tev heştê adarê bûne, tevê Newrozê bûne, hatine partiyê tev civîna bûne, çûne qadê xebitîne û axaftine. Mesela ne dosyayeke em diziyê, ne em bêjin yê ku alîgirê xwe girtiye, ne jî em bêjin perekî ku ji şaş hatiye xebitandinê, ew jî kesê din re çûbe tiştekî wisa dereweke mezin e, zaten dozgerî da jî di îdanamaya da jî tiştekî wisa nîne. Ku em bêjin we şaredar hilda hûn wek sûcdar dibînin ji hûn çima tabelayê Kurdî bela peya dikin. Hûn çima navê park û saziyên Kurdî peya dikin, peykera çima xerab dikin. Sistema jinan em bêjin alîkariya jinan dike ji hember tundî, taciz, tecavüz hûn çima wî holê radikin. Qayyum li Kurdistanê amûrê metîngeriyê ye. Di hilbijartina 2019 de HDP 65 şaredarî bi desanî bû, lê piştî tayînkirina Qeyyûman niha tenê 6 şaredarî di destê HDP de maye. Erjanda, Kurdistan 24, İstanbul.